61 dayik û jin ew kesên ku di civak û jiyanê de qurbanî û têkoşînên herî mezin dikin. Ev her 61 jinên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê koçberên Efrînê ne û li Helebê bi cih bûne. Di kargehekê biçûk de kar dikin. Di vê kargehê de berhemên xwe yên xwemalî jî amade dikin. Bi awayekî dorpêçe heya niha jî debara xwe dikin lê ya herî hêja jî ku ruhê komînal pê re jî pêş dixin. Em bi hev re li vê rapora ku hevala me Çeklîn ji me re amade kiriye temaşe bikin. Li vê kargeha biçûk a li herêma Şêx Qeyêfî ya li taxa Şêx Meqsûd ya Helebê, jinên ji her du taxan û yên ji Efrîna dagirkirî bi temenên xwe yên mezin dixebitin. Zêdeyî 61 jin li kargehê dixebitin da ku debara jiyana xwe bikin. Gelek xebatên cûr be cûr yên mîna çêkirina mekdûs, şikandina zeytûn û her wiha karên din yên demsalan dikin. Ew heşt saetan li vê derê kar dikin. Yek ji wan jinan dayika Efrînî ya bi navê Fatma Birîm e. Hêviya wê ew e ku li gundê xwe xebatên mewsimê bike û wiha dibêje. Yanî misimê mekdûz niko, misimê etîno, ê zêtinê hişîn, yanî her tiştikî ê Zenterê elhemdullah gij Efrîn de jî tê û em pê yanî îdore dibin. Tişt weke ê çî Efrîn tune ye. Dîsa elhemdullah ji Xwedê re miletî xwe çe nekirin. Di ku de çûyîn yanî ji miletî xwe re kor pê hûnî. Îşallah vegere Efrîn bê em her kes herin molê xwe. Û ci orê xwe û hone em li mentiqê xwe çêkin. Her tim yên xwediyê kedê jin in, ên xwediyê îrade, fedekartiyê û pêşengtiyê dikin dayîk in. Ev in jinên ku niha hûn dibînin. Tevî westandinê jî ew bi moralekî bilind bi hev re dixebitin. Li ser rûyên wan bişirîneke xweşik tê dîtin.